Bînerên Ajansa Xanî ev demê we baş bê. Em li nêzî gundê Pêbiznê ne, ser bi Komalgeha Dêrebûnê ve li sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo. Vê berê sibehê nêzîk demjimêr 6 heke agir berbûya xîveta yek ji wan awarên xelkê Şingalê ke qesta karê çandinê kiriye ji nava kempê derketiye ji belengazî û ji bo pariyê jiyanê lê her tiştek wî nava xîveta wî de şewitiye û tiştek li nav xîvetê de nemaye. Em dixwazin wan dîmena jî ji we re bîne xweyakirin heke ew jî egerê şortekî karibê bûye her vî cihî agir berbûyê tê. Şortê kahribê çêbûye demjimêr 6 sibehê her tiştek nava xîveta wî de şewitiye telaca me berî de her dîsan jî tenûra nanî ev tişt li nav de hebûn û her dîsan nasname û tiştê diwan li nava xîvetê de bûn ew zarokê xwe vî cihî dinivistî bûn wî zarokê xwe xelas kirîne lê her zû cînar hatîne da ku wî agirî kontrol bikin û ev xîveta hûn dîmenên wê xîvetê bîn ew bi xwe kesek gelekê feqîr û hejar e ji bo pariyê jiyanê qesta karê çandinê û cotyariyê kiriya lê Herêma Kurdistanê demê te baş be diçime re bêjî her tiştekî te li nava vê xîvetê de şewitiye çawa bû agir vê sibehê. Xwedî ez rabûm ji germa ez rabûm ez rabûm dereha nêrî min dît agirî pê ve me tem zero xelas kirin tiştê mî tê de bûn ber wir de bûn çend teng nebû ez bigimê tê Xwedê ew tiştê me mal ku hal me hemû şewit. Belê em tu bê van tişta bidê xwe kirin ev çi tiştî te vê derê şewit yek diçime re bidê xwe kirin. Ha tiştê min çend hemû ki mal Xwedê ev ha ev tiştê min tay sekna bîtaqa cinsî bû. Tiştê me Belê ev hûn vî awayî her tiştekî wan di nav de şewitiye ev cinsiyet Iraqî ev nasnamê wan hewiyê wanên heke vê derê şewitîne û ew bi xwe jî kesek belengaz ji nava kempê ji bo peydakirina pariyê jiyanê qesta karê çandinê û cotyariyê kiriye çi şewitiye. Xwedê ev dibînî şewit. Belê. Çend zarok hene? Xwedê di don keç û kurek. Belê. Tu çi dixwazî îro kî xwe li te bike xwedan dengê xwe digihîne kê? Min vê misaedan bikin tiştê wan çê. Min vê tiştê xwe çê bikin ê dê me min vera min çîxekî misaedan bikin bes tiştê xwe çê bikin. Belê. Ev jî vî awayî heke li vê derê ew xwe nivistî bûn piştî heke germatiyekê daye wan ew rabûne zarokê xwe xelas kirîne da ku giyanê wanî bi selamet bê ev her tiştek li vî cihî agir berbûyê tê ji agirê şortekê kare bê û tiştekî wan nemaye ew bi xwe kesek feqîr û hejar e tiştekî wî nemaye ew jî çaverêyî hemû aliyekê heke xwe li wî bike xwedan da ku karibê careke dî li ba bostanê xwe karê xwe birêve be û jiyana xwe li nava xîvetê de careke dîtirê li dev bostanê birêve be. Em dixwazin hinek şahid hala vê sibê ê heke pê ve rabûn wergirin. Demê te baş be diçime re bêjî agir çawa bû vê sibê û çawa arî vê kirê vemirandî. Vê sibê yanî saet 7 kêm rubek bû hawar hawar û qûtê qûtê dijîna em 10 12 malin wextê wisa bû. Guber ma baz da wer wehid me çû tankê da vê ma disko wê xwe dagirtin û harkij ma çalê xwe ve pêde kir. Heta Xwedê kire xêr ya Zaroyê me qenc mala Xwedê ava xelas bû. Belê. Wekû tê de zanîn ev kesek gelekê belengaz e nava kempê de hatiye karê çandinê. Tiştekî wî nîne bira tiştekî wî nîne û halê wî zeîf e ji ser diqewlaya ew bes ew pîreka xwe ne û du zarokê keçik in ew timsekatê wî jî şewitîn. Tiştekî ney malê ma ne timsekatika wî ma meselen şixuleka wî meşê me divî hûn misaada wî bikin û dengê wî bigihînin alemekê. Belê. Gelek mewna te ji me re bû. Ev jî bi vî awaya Salana de çendîn rûdanên wiha bi vî awayî dervê kampan jî yên agirberbûnê ji agirên şortên karebê yan her agereke dîtirê hebê agirber biya xîvetê diwan ev e jî ev xîvet li serê vê sibehê bi vî awayî agir birbûye û her tiştek nava xîvetê de şewitiye belê.